Li Mosko êrişeke mezin çêbû. Êriş çû ser komelgeheke bazirganî û saloneke şano û orkestra Crocus City Mall bû, nêzikî Mosko. Tê de komkujiyeke gelekî mezin çêbû. 133 kes hatine kuştin. 100 kes bêhtir birîndar bûn. Kesên ku êriş kirine ji aliyê hêzên emnî yên Rûsî ve hatine girtin, hemû hatine girtin. Medyaya welatên rojavayî dibêjin DAIŞ'ê ew êriş kiriye, lê Rûs bi xwe dibêjin nexêr. Destê Ukrayna di wê êrişê de heye. Li ser wê êrişa ku çûye ser Mosko, Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD, Mezlûm Ebdî di posteke xwe de li ser platforma X sersaxî ji gel û serokatiya Rûsya re xwest. Ebdî got, Sersaxiya malbatên kesên ku hatine kuştin dike jî ew êriş weke êrişeke terorîstî bi nav kir. Fermandarê HSD'ê dibêje ew bûyer berdewambûna metirsiya DAIŞ'ê û belavbûna wê ye li ser cîhanê. Tekezî li ser pêwîstiya hevkariyê navdewletî kir ji bo tunekirina terorê û pêkanîna ewlehî û aştiya cîhanî. Idlib kî îdare dike? Kî Idlib hukm dike? Heyet Tehrîr Şam e yan jî Cebhet Nusra. Li wê derê li dijî wê rêxistinê xwepêşandanên gelekî mezin berdewam dikin. Vîdeoyên ku gihîştine Rûdawê jî diyar dikin ku ew xwepêşandan, xwepêşandana xelkê li hemberî rêxistinê sebebên sereke jî ew in xelk ji rêxistinê û kiryarê wê rêxistinê yanî Cebhet Tehrîr Şam, Heyet Tehrîr Şam ne razî ye. Daxwazên xwepêşandaran ew in ku girtî ji zindanan bêne berdan, rewşa aborî, siyasî, emnî li wan navçeyan were başkirin. Daxwaza xelkê ew e her wiha çarenivîsa kesên ku wenda bûne jî were eşkerekirin. Ev xwepêşandanên hûn dibînin ji 27 Şibata îsal 2024 an ve berdewam dike heta niha xwepêşandanên Li dijî Heyet Tehrîr Şam li Idlibê û gundewarê wê heta amadekirina vê bultenê jî berdewam dikin.